Yanî karekî dike ew jî bînê şervanekî yanî tu îşikê milet, kêfxweşiyê milet, du merce milet hazir e yanî. Çi nûçe exbar hebin, exbarê xwe gî dûrxine gî heqîqetê em tê de dibînin qenata me ye, zanî qenateke rind e. Heya xwezayê, xwezayê tebîetê Kurdistanê gişkî ji me re yê Rojava û Kurdistanê tevayî gişkî derdixînê ser dîroka bav û kalan, ser tiştan bernamecê xwe pir xweş em gelekî jê hez dikin, em serkeftinê jê re dixwazin. Qenatê Rojava qenateke ser rastî ji dimeşê û em ji wan û karmendên wan re jî serkeftinê dixwazin û pêşketinê jî dixwazin û spas ji wan re. Em îro li welatê Rojava ne. Teban gavê wê nagirkî baş bû. Bes min hîn dixwest bi rastî ez ke ez derdikem ser elam ez dixwazim bêtir bêtir bêtir. Çima li ino ana em ke Rojava em piştî vê şoreşa hanê em ketine ezmak iqtisadî dê û siyasî dê û îctîmaî dê. Bes mîma ino qenata Rojava xidmetê ji miletê Kurd û Û cemî'ê mentiqê dike, ez dixwazim ser cemî'ê xasten ez mecalê xedemî û însanî bisekine. Xedemî û însanî divê hertim derkeve, atoba bin, nexweşî bi, nezafet bi, hemî tiştî derkeve ser xela meîşê bi, ser hemî çi bera netir, bera qenat di wecê elemê de elem li min e bê ka ev qenat çi dibêje. Ez vêna ji Rojava dixwazim. Rojava gavek gelek pêş avêt û rast e ez derketim ser û hemû tiştî bes ez dixwazim hîna pêşkeve te nas kir û xasten ji kewadirê wênî îlamî re û ji teban ez ji Rojava de ez silav û rê ji war dişînim saeta we xweş û elmuhim pêşketin ji we re dewmen û ebeden û her bijî ji we re û ji Rojava re.